پنتاگون وزارەتە بەڕەوانی ئەمریکا قۆمانداریەکی ji بۆ پاراستنا دەستگەهێن ئاسمانیên ئەمریکا دادمەزرینە. ئەڤا پێنگاوا یەکەمە ji بۆ پێکینانە بەشێکی دیێ هێزیان لەشکری ئەمریکی ku dê bersîngê gefên Rûsya û Çînê bigire. Serok Donald Trump daxwazê ji Kongresê dike da ku bi fermî wî leşkerê nû heta sala 2020 dabimezrîne. Karxaneka berhemên elektronî li Ostanê South Carolina hat daxistin ji encamê siyaseta danana gumrûgê li ser berhemên Çînê. Kampaniyê neşiya parçên televizyona dabinê ji ber ew berhemên Çînê giran bûne, pitir ji sed karmendan jî ji kar hatine derêxistin. Encûmenê nû yê bajarê New Yorkê razî bû li ser vebirkirina jimara destûrên karî ji xizmetên weka Uber û Lyft re. Biryara encûmen bi mebesta kêmkirina qerebaliqa navbajêr û bilindkirina dahatê şofêrên taksiyên New Yorkê ye.